Rewangeha Sûriya mafê mirovan di daxuyaniyekî de îro ragihan. Ku di nava hejmara giştiya kesên ku di krîza Sûriyê de hatine kuştin. 100,086 kesên sivîl hene. Rewangehê dide zanîn ku ji destpêka krîza Sûriyê di 15 adara sala 2011 heta niha 203,000 û 618 kes hatine kuştin. Di nava wan de 11,493 zarok û 7,371 jin hene. Di nava çekdarên aliyên liberal û İslamiyên opozisyona Sûriyê de 38,593 kes hatine kuştin. Di nava hêzên rejimê de jî 49,106 kuştî hene. Di navê çekdarên alîgirên rejima Sûriyê de jî 32,533 kuştî. Ji Hizbullaha Lubnanî jî 838 kuştî hene. Her wiha ji kesên Şîa yên ku ji dervey Sûrî hatine 3,093 kes hene. Her wiha 3,191 kuştî hene ku heta niha nasnameya wan nediyar e. Rewangeha Sûrî amaje dike jî ku carenivîsa bêhtir ji 20,000 girtî dê girtîgehên Sûriyê de ne. Di nava wê amara giştiya kuştiyan de ye. Çavkaniya navborî balkişan de ser hebûna 5,000 kesên sivîl û şervan ên ku ji aliyê Rêxistina Dewleta Îslamiya Radîkal Daeş hatine revandin û dibêje ku ew ê nizane bê çi bi serê we hatiye. Rewangeha Sûrî eşkere dike ku 1500 şervan û çekdarê ji hemû aliyên şer. Di nava wan de yepekî jî hene ku çarenivîsa wan jî nediyar e. Di nava hêz û aliyên rejimê de jî 7,000 kesên nediyar hene. Derbarê hejmara birîndarên krîzê de Rewangeha Sûriya mafê mirovan dide zanîn ku heta niha bêhtir ji milyonek û 600,000 kes birîndar bûne. 11 milyon kes jî koçber û derbeder bûne.